Doh min çi got temaşevanên hêja? Doh min ji we re got Rojava aram e. Bi rastî jî doh aram bû. Lê bi şev aramî nema. Tirkiyê dîsa êriş kir û rewş gelekî xerab bû. Kengî êriş kir? Doh bi şev saet 10:10 bi dema Rojavayê Kurdistanê. Tirkiyê ne bi dronan vê carê bi balafireke şer F-16 êrişî ku derê kir? Êrişî Akademiya Asayîşê kir li devera Koçeratan li herêma Dêrika Hemko ew der bombebaran kir. Şahidekî li wê derê ji Rûdawê re got, Tirkiyê devê nefeqa akademiyê bombebaran kiriye. Yanî hedefa xwe 100% aniye. Rêveberiya Xweser got, 29 endamên asayîşê beşê tunekirina madeyên hişbir jiyana xwe ji dest dane di wê êrişê de 28 kes birîndar bûne, hemû endamên asayîşê ne. Di nava wan kesan de yê ku canê xwe ji dest daye fermandarê asayîşê Xwînreş Mihemed Zekî Temê jî hebû. Hejmareke zêde ya birîndaran ji bo nexweşxaneyên Girkêlegê, Tirbespî û Qamişlo hatine şandin. Di vê bultenê de jî em ê beşekî girîng bidin wê bûyerê. Lê dîmenên taybet yên bombebarankirina Akademiya Êrişê gihîştine Rûdawê hûn ê li ser ekranê bibînin. Balafirên şer ên Tirkiyê şeva Yekşemê li ser Duşemê careke din çend pêgeh li Rojavayê Kurdistanê bombebaran kirin. Êrîşa herî mezin li ser Akademiyaya Asayîşê li gundê Hemzebekê li başûrê bajarê Dêrikê li başûrê rojavayê Qereçox bûye. Li gorî zanyariyên taybet bi Rûdawê, civîneke fermandarên Asayîşê li gel ciwanên ku nû tevlî Asayîşê bûne, bi sê rokêtan ji aliyê balafireke şer ve hatiye armancgirtin. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji çend çavkaniyên bijîşkî wergirtine, derdora 20 kesan jiyana xwe ji dest dane û bêhtirî 50 kesî jî birîndar bûne. Di nava qurbaniyan de serpereştiyarê perwerdeya siyasî ya Asayîşê Xwînreş Temê heye. Çavkaniyekê ji malbata fermandarê navborî ji Rûdawê re got, ew sala 1994an li gundê Mêrga Mîra yê Dêrikê ji dayik bûye. Derçûyê Zanîngeha Ferat beşa Colojiya ye. Her wiha derçûyê Zanîngeha Rojava beşa ragihandinê ye. Zewiciye û bavê keçeke du salî ye. Ji heft salan ve di nav hêzên esayîşê de bûye. Serpereştiyarê perwerdeya siyasî bûye. Di derbarê şiyanên nexweşxaneyan de Doktor Menal Mihemed hevserokê berê yê Desteya Tenduristiyê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got pêwîstiya nexweşxaneyan bi derman û pêdawîstiyên bijîşkî heye. Ew neştegiriya ku pêk pêwîst textorê me hemû hene, kewadirê me hene. Tenê eger ev mewadê tibî, derman û xwîn û ev nexweşxane karibe kar bike, em ê karibin vî karê xwe re bin. Lê bi rastî jî em kêmî tiştê lojîstî ne, kêmî dermanan ne, em kêmî av in, em kêmî karebe ne ku karibe nexweşxane bi kar re bê. Wekî dî kewadirê me yê tibî texsîr nakin, bi şev roj em debaşiyê de ne, textorê me, mumeridê me, hemû tiştê me em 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 ji derve nexweşxaneya me weke ez tê de kar dikim, em hemû kewadirê xwe em di amadebaşiyê de ne. Lê eger ev rewşê aloz berdewam bikin, em ê bikine derecekê ev nexweşxane wê derkevine xaricî xidmê wê bisekinin yanî. Di nava 72 demjimêran de artêşa Tirkiyê bêhtirî 150 cihî li Rojavayê Kurdistanê bombebaran û topbaran kirine. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji çavkaniyên cuda berdest kirine, di nava sê rojan de 39 gund li tevahiya Rojavayê Kurdistanê hatine bombebaran û topbarankirin. Hisên Omer, Rûdaw. Doktor Lezgîn Hesen ku nû ji emeliyatê derketiye, doktorê emeliyatan e, pijîşkê neştergeriyê ji Qamişlo li gel min e. Doktor dembaş bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim rewşa birîndaran çawa ye? Dembaş birayê Dilbixwîn, dema te û temaşevanê Rûdaw teva bi xêr û xweşî bê. Rewşa birîndara bi rastî rewşek gelek giran a. Hejmarek mezin ji birîndara hat Qamişlê. Hejmarek mezin ji birîndara hatin Mişfa Dêrikê. Ew birîndar wek me got ana di rewşek zehmet re derbas dibin. Tiştê lazim ji war hat pêşkêşkirin ji aliyê xedematê tibî ve, ji aliyê kesê siha ve îstînfarek kamil bû şevê dî. Wek her car wextê wilo çêdibê ev bûyerên li Rojava derbas dibin. Me karîbû wek endamê siha, wek textora, wek enasirê siha bi tevahî em baş bi erkê xwe rabin û em em vê rewşê dîsa jî derbas bikin bi rengekî her nexweşekî bigihê heqê xwe. Kerem bike. Doktor, destê we sax be bi rastî hem destê te hem jî hemû kesên ku di warê pijîşkî de kar dikin bi taybetî di van rojên nexweş de birîn bêhtir li ku derê ne doktor? Yanî Birîndar di ku de xwe de di ku dere xwe de bêhtir birîn bûne? Birînên giran. Bi rastî ke birînê wa ji xwe ê ê topbarankirinê ne yanî ferq ti tefrîqe tune ji bi tevahî laş birîndar in derb bêhtir di serî de ne zik de ne di etrafa de ne dist min tiştê min bi çavê xwe dît û hevalê min dîtin bi rastî birînên giran bûn wek mulahazak yanî Ev birînê ge vê carê me dîtin tişbihan birînê ge dema Serêkaniyê dema Serêkaniyê hat top barankirin xuyaya tebîa qezayî paya tebîa bombayê bine bê çi istixdam dikin ev ev di va êrîşa de rengê ge birîndar pê digiya me ji fê tişbiha gelekî rengê birîndarên ge me dema li topbarankirina Serêkaniyê û Girê Spî wana kir tişbiha gelekî. Wek te kerem kir yanî bi tevahî laş bes bêhtirê wê din serî û û zik. Birîndarên gelekî giran hene doktor? Ha, birîndarê gelekî giran hene. Bêguman ji xwe wek hûn dizanin şehîd jî gelek ketin. Birîndar hinek jê hene ana di înayê muşedê de ne. Muşededê wek te kerem kir ez ana ji nav birîndara têm. Rewşa wan a kê giran e. Hene birînê sivik jî hebûn bes bêje bi tevahî Bi rastî delîlê rewşa ew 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 êrîşa hovane ge hat kirin ser ser tevahî ji xwe tefrîqe tune navêna cîkî eskerî û cîkî medenî birîndar bi rastî wek min ji te re got yanî rewşa wa giran e yanî bi herê ê sivik bes ê bêhtirê wa rewşa wa giran e. Niha li bêhtir birîndar li kîjan nexweşxaneyê têne dermankirin diktor? Tevahî nexweşxaneyê Qamişlê û ê Dêrikê ji xwe hatin wek dibêjê xwe amade kiribûn berî ji destpêka vê vê êrîşa hana hatin wezandin meşafiyê medenî meşafiyê sivîl jî û meşafiyê eskerî jî muwezean yanî bes bêhtirê wê bi îtîbar ciyê bûyerê nêzîkî Dêrikê bû bêhtirê li meşfa Dêrikê ne. Hemû tiştê ku ji bo we pêwîst in li cem we peyda dibin ji bo dermankirina birîndaran? Tiştê esas baş yanî heta vê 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 kêliya hanê ji tiştê esasî tiştê lazim peyda dibin. Bes bêguman yanî di cîkî de tu hisê pêwîstî tiştnayî mumkin e netîceya vê hîsarê vê vê rewşa wek taybet mentiqa bi teva xaseten rojavayê Sûrî derbas dibe tê de di cîkî de wê lazim bibe tiştin pêwîst nî siha pêwîst nî wek dibêjê wê lazim bibe. Xaseten ana ge em biştexilin divê di ve êrîşa ha de 150 cî hat toparankirin wek wek we di rapora xwe got. Bêhtirê wa lêxistina bunya tehtî bû wek dibêjê ciyê av û ciyê kehrebê û ciyê wilo. Ana ez ez cîkî diştexilin meşxeya Ser jeneratör tişta dişoxilê yanî ana bi rastî di rewşek giran de ye. Kehreba nîzamî hebû ana kehreba nîzamî jî zehmet e. Heta xidmeta tu dixwazî ji nexweşa re biqedimênê di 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 meşafiya de jî wê bi rastî ciyê metirsiyê bê û hek di rojê werê de ev kehreba ha ev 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 wek dibêje binya tehtî tiştêke kehreba diqediband hek newê çareserkirin. Aha yanî kehrebe li ser nexweşxaneyê hatiye qutkirin, nexweşxane li ser kehreba Mewalîdê kar dike, ev cihê ku tu niha lê deng dikî diktor? Ser tekez dikim kak Dilbixwîn ino nexweşxaneyê Rojavayê Kurdistanê ana bi tevahî jî di bin di ser jeneratora tişixulin û kehrebe tune. Xwîn diktor Lezgîn, pêwîstiya birîndaran bi xwînê heye? Wek duh wek me got yanî istinfarek çêbû ji kadirê siha heta ji sivîla û camiya bang kir kesê çûn xwîn qedimandin tiştekî baş bû wek bêjê elhamdulillah ino lazimiya xwînê ew ew kêmayiya xwînê tune bû ino xelk hat û berê jî amade amadebaşî baş hebû yanî xwîn ne lazim bû wek bêje pêwîstiya xwînê ne lazim bû. Ew yani tiştê mewcûd kafî bû ji ji xizmeta birîndaran. Yani ev kadirê tibbî ku hûn li wê derê ne, hûn têra dermankirina. Emeliyatkirina wan birîndaran dikin. A, bêguman kadir tibbî divê wek tecrîbakê çêbûye bi rastî va salê dirêj de ji rewş û wek bêjê zerfê ne tebîî kadir tibbî ke endam ke wek enasir hatiye avakirin ke karîbû biqedimênê xidmetek baş ji birîndara re çiqasî hijmara birîndara bilind bê. Bes bêguman wek me got ana di cîkî de jî tu pêwîstî alata yî, tu pêwîstî wek dibêjê mewad nayî, tu nikarê wek dibêjê bi dest bînî. Yanî pêwîst nake hûn tu birîndaran bişînin dervayî Rojava? Wê lazim bê, wê cîkî de wê lazim bê û birîndarên rewşek wayî xas taybet heye wê wê derkevên derveyî Rojavayê Kurdistanê. Doktor, pirseke din, şewat li ser laşê birîndaran heye? Ev ev wek bêjê mulahaza ku dixwast ez bêjim û min birîndarê Serêkaniyê jî dîtin kak Dilbixwîn û ev birîndarî wek cîkî de wek wek şewtandinê heye di laş de ke û mewad nî tên tên istixdamkirin di vê qesfa wek dibêje divê divê topbarankirina hovane de bi rastî tê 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 istixdamkirin û ev ev birîndar biêşin. Min dît yanî min min baş birîndar dîtin wek şewtandin hebû bes ez nikarim wek dibêje tekez bikim û çi made ne tê istixdamkirin bes şewtandin hebû. Mala te ava diktor. Gelekî spas Diktor Lezgîn Hesen, diktorê neştergeriya giştî ji Qamîşlo mîvanê min bûyî.